Belê gelî bisilmana Rebbil Alemînî sotemeniyekê bû vê cehennema hedanay bû vê agirê hedanay ku agirê wê van tiştêt he xweş dibîtin û hel dibîtin û hêşta germtir lê têtin ew jî wekî Rebbil Alemîn bêjîtin فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. رب العالمين بجيتن هين خوش آگیره پارێزن ئەv ئاگیرێ هە سوتەمەنیێ وێ ئینسانن و بەر. رب العالمين دێ وی ئاگیرێ هەv va ئینسانێت هە هێشتا خوشتر لێکەتن دێ بەرا حەلینیتن ئەv ئاگیرێ هە هەندیە دژوارە. رب العالمين بجيتن وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. حطب وسطمني جهنم أو إنسان الظالم وكافر أو ريك رب العالمين در كفتي دي سطمني جهنم افتشتت هبن گلی بسلمانا. هەڵوەسە ئاگیرێ جەهەنەمێ گەلی بسڵمانە gelekî dijware نەوەکی ئاگیرێ me دنیایە چەند یە گەرمە ئاگیرێ me ئەv ئاگیرێ هە هێشتا دژوارترە. رب العالمين بێژیتن وجوه يومئذ خاشعة. هەندێک سەر و چاو وێ ڕۆژێ هەندێک چاو هەندێک ڕی دێت تێدا تڕەش بن دێت تێک چووی بن دێت زەلیل و شکستی بن ئەv چاوێت هە ئەv سەر و چاوێت هەدێ بەرامبەر وێ ئاگیرێ هە شکستی بن زانن دێ ئاگر گەهیتەوانە. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة. يوان كسايا أباجرها أبد كل الدنيا دا يا شوفا يسر برنامج جان أو أو برنامج نه برنامج رب العالمين بيتن. هر برنامج كدي بيتن ومنهج كدي بيتن تسر بتشي نبأ أنا ومنهج بيتن. أبي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بمج رب العالمين ودگرتي ونشامه داي أف منهجها يا جوان و يسر خيرجي أو نيت مثقف أو نيت پیش كفتي بس رجا قيامته جبلي ماندي بينا وانا الدنيا دا چبونا مينيتن. تصلى نارا حامية اف كسيت هدي چنت آگیرکی گلکی دجوار دا يشاران ديدا. هل وصل رب العالمين بيجيتن سيصلى نارا ذات لهب. دي چنت آگیرکی دا اف آگیره ها خدان گریه گریج وی آگیره ها چیتن. إنها ترمي بشرر كالقصر. اف آگیره ها هنده دجوار گلی بسرمانه پرچکت وی پشکت وی آگیره ها وەکی قەسرە و بینایەت بلند مەزن بلند بن ئەف پرچکت هەیەت ئاگیری. كأنه جمالة صفر. وەکی وان حێشترانە هەند مەزنن کە لە خێوان پرچکت هەیەت ئاگیری وەکی حێشترەکە مەزنە سوت الهەوای بینی ئەف پرچکت ئاگیری وەسەت دژوار بلند بن هەندی ئاگیرێکی دژوارە. هەڵوەسە رب العالمین بێژیتن وما أدراك ما الحطمة. یەکیش صفەتێت ئاگیرە جەهەنەمێ ئەوەیە ئەوە کو حوطەمەیەت بێژنێ. يعني همي تشتكي تفلخينيتن چه تشتكي ناهليتن. نار الله الموقدة. اف حطمها رب العالمين بيجتن آگيري رب العالمين يا أبي آماده كري أبي يبكر يا ويا آماده يبو إنسان گناهكار. التي تطلع على الأفئدة. جدجوار يا في آگيريها اكسر خل دل بشري دتن اكسر دي خل دل إنساني دتن ولش إنساني كنت كتن اكسر خل دل دتن هند يدجوار اف آگيريها. إنها عليهم مؤصدة. ئەڤاگیرێها یێ مطبقە سەرێک یێ قفل کریە یێت هەندێک جهاوە کوز جێنا دەرکەون في عمد ممددة. یێت هەندێک ستینادا و ئەف ستینێت هەر درێژ کرینە و ئەف کەسێت هەیە ناو وێ ستینە هەیە ئاسنی دا یا شاراندی دا و یێت تێنە سوتن. نعوذ بالله كأنما وەکی فڵنەکە بکە بینیە پێش شەوێت خۆ یا شاراندی بیتن و تشتێکی بکەنە تێدا کو ئاسنا بحەلینیتن بجە تو بێژی بۆ ئاگیرێ جەهەنەمێ دێ چاو بیتن. رب العالمين وصف كتن إنسان هندك عمودا دابيتن وأف عمودتها قلتي بن إنسان نشتن جدار كبيتن. هل وصل رب العالمين بيجيتن إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا. أو كسدكو كفرين يب آيات رب العالمين كان إيمان برب العالمين ناينم دين إسلام ناينن أف كسدها دي مستقبل كروج قيامته چنت آكل جهنم دا. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. رب العالمين بيشتن هر گاوكا آگیری جلد وان کسید ها صوت گوشت وان کسید ها صوت. رب العالمين دي بو بدل وكتن بدلناهم جلودا غيرها. دي رب العالمين دوباره جلدك دي بوانا چه كتبه لشوان دي ساخ كتبه وجالك دي دا طام كان عذاب ليذوقوا العذاب. اف كسيتها اگر ايك جال بين صوتن و پیش بنو بنا خولي و بز بنو بچن عذاب وانا دي سفك بيتن. بس رب العالمين دي لشوانا ني كتبه بردوام دي في عذاب هذا بن حتى حتى اگر انسان يكافر بيتن و بچلت و اگر جهنم دا. Helwesta Rebbil Alemin bêjîtin seuslîhî seqer dê çine di seqerê de ku ew jî cehennem e. Ve ma edrake ma seqer bêjte pêxemberî tu çi dizanî ka agirê seqerê û seqer çi tişt e û çend ya dijwar e. Heqîqeta wê ya çawa ye? La tubqî ve la tedher tiştekî nahêlîtin ebeden bikevîte ber vî agirê hedê sojîtin. Çi hestî ku goşt û leşê însanî nahêlîtin ebeden hemî dê sojîtin. Lewwahetun lilbeşer Cildê însanî û leşê însanî ji ber vî agirê het sojîtin û rengê wî bedil bîtin û reş bîtin. Rebbil Alemîn me parêzîtin. Hewesa Rebbil Alemîn bêjîtin kella inneha lava nezza'aten lişşewa. Ev agirê he pişt cildê însanî radiketin û nehêlîtin. Wextê sot ev cildê he dê rabîtin Rebbil Alemîn me parêzîtin. Belê gelî bisilmana ev agirê he gelekî dijwar e. Ev agirê he eger însan agirê dinyayê bînte pêş çavê xwe besî wî ye ku xwe ji vî agirê he parêzîtin bi emelê salih, bi îmana bi Rebbil Alemînî û îmana xwe qewî ketin û guneha pêlîtin. Ev agirê he gelî bisilmana Pêxemberî got sallallahu aleyhi we sellem Narukum hazihi cuz'un min seb'îne cuz'a Ev agirê hîn dibînin ev çipkeke ji heftê çipka heftê beşê di agirê cehennemê. Pişkeke ji heftê pişkê di agirê cehennemê ev agirê ev dike em dinyayê de bi kar tînîn. Qîle ya Resûlallahî în kanet lekafiye. Sahabiye gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem heger agirê dinyayê bi tinê bîtin ku li roja qiyametê însan pê bête ezabdan bes ye însan ye ku însan xwe jê parêzîtin. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Qale fuddilet aleyhinne bi tis'atin ve sittîne cuz'a kulluhunne mislu herriha. Pêxemberî got Yê çend qat lê hatî ev agirê he, ev agirê hîn bînin. 69 carê dî wekî vî agirê hîn dinyayê de bînin û bi kar tînin. Yê hatiye gerimkirin, her cuzek jî hindî vî agirê dinyayê de hîn bînin yê germ e. Çend yê germ e agirê cehennemê ku ev dike eger tê de bi kar înan asina dihelînîtin. Bela dihelînîtin ev agirê he. 69 cara pitir agirê cehennemê germtir e. Rebbil Alemîn me parêzîtin ji vê agirê he. Belê gelî bisilmana hindîke cehenneme dengek jê têtin ya geleka kerib girtiye ji însanê gunehkar û însanê mucrim. Gelek kev bêt wê jê vedibin bawer nake dikanê dê kengî ev kafirê te ev gunehkarê te hên û da biçine di vî agirê he da. Rabbil Alemin bêjtin îza ulqu fîha semi'u leha şehîqe ve hiye tefûr. Wextê ku destekê kafira têne tavêtin bût agirî da Dê guhil dengê vî agirê hebin, şehîqen dengekê dijwar û mezin ji vî agirê hetê di agirê cehennemê. Wehiye tefûr, ya fîryay ev agirê he, çi nemaye dê peqîtin, tekadu temeyyezu minel geyz, hindî hind kerbêt wê divebû ji ber wan kesêd mucrim, wan kesêd ku tewhîda Rebbil Alemînî tetbîq nekirî, heqê Rebbil Alemînî eda nekirî, cehennem ji van kesêd heya kerb girtiye. Însanê gunehkar cehennem jê ya nerazî ye. Tekadu temeyyezu minel geyz. Nêzîk e ji kerbê di xwe de cehennem dê peqîtin. Hind ya dijwar e ev cehennema hegelî bisilman e. Helwesa Rebbil Alemîn bêjîtin îza ra'ethum min mekanin be'îdin semi'u leha tegayyuza ve zefîra. Wextê cehennem wextê cehennem ji dîr ve ev kesê het bînîtin ev kesê dê havênet agirî de cehennemê dibînin. Ji dîr ve guhil, kelîn û şariyana vê agirê heye. Û ev agirê het kelîtin gelî bisilmana, kafira ji dîr ve dê hac vî agirê he hebîtin Rebbil Alemîn me parêzîtin.